Bi navê Xwayê gewre û mêhreban. Berêzan bi xêr bên ser çawan. Zor spasan dekeyin bo xêrhatintan û zor xoşhalîn bi hatintan. Spas bo Xwayê gewre ke yarmetî dayîn bo rêxistinewey wez'î Herêmî Kurdistan bi taybetî dway hilbijardinî 30 Eylûlî salê rabirdû. Spas bo gelî Kurdistan bo xweragiriyan beramber be zor le tehediyat û pîlanî corawcor و silav bo giyanî pakî şehîdan. Li encamî hilbijardinî 30 Eylûlî salê rabirdû helûmercekî taze hate pêşewe. Ewe bû li proseyekî demokratî de serokatî parleman hilbijêrdira îmroj serokî herêm swêndî yasayî xward û li sibêynêweş hengawekanî damezrandinî hikûmetî herêm dest pê dekat. Lêre de min pîrozbayî li Nêçîrvan Barzanî dekem و daway serkewtinî bû dekem û bi hemû twanayek piştgirî dekem. Daway ciddîm li hikûmetî herêm û hikûmetî federal ew ye ke pêkewe hewl bidin herçî zûtir ew kêşaney ke mawin çareseriyan bikin, bi taybetî ew kêşaney ke li navçekanî derewê îdareyê herêm ya bilên navçekanî kêşe li ser, çunke roj be roj kêşekan ziyatir û qoltir debin û we cêgey metirsî ciddîn. We pêwîst e bi hikmet û bi lêk têgehiştin û bi hemahengî li nêwan hemû pêkhatekanî Iraq çareserî ew kêşane bikrê bi pêy destûr. Rast e Daiş tûşî şikestî gewre bûwe, belam Daiş mawe, tehdîdî Daiş mawe û her wiha xerîke xwe rêk xatewe û hawbîrî Daişî mawin û her dûkyan pêkewe metirsî ciddîn li ser welateke û li ser emn û asayîşî nek her Iraq û Herêmî Kurdistan belku hemû navçeke û hemû cîhan. Boye pêwîstî bi wiryayekî zor û hemahengiyekî tewaw heye bo rûberûbûneyê em metirsiya gewreye و carekî tir karesatî wekû salî 2014 dubare nebîtewe lem welat. Bo kêşekanî navçeyê Rojhelatî Naverastîş me umêdewarîn ke hemû layenekan bi aştî çareserî kêşekan bikin çunke bi tekîd şer li berjewendî hîç layek da niye. Li nav herêmî ji dawakarim layena siyasiyekan bi giyanî birayetî û hest kirdin bi mesuliyet kêşekanî navxwe çareser bikem. Carekî tir bi xêrhatinî hemû tanekem ve zor spas tanekem. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.